Silav bînerên me bi bernameyeke taybet li gel we ne. Yên ku ji çanda xwedawendiyê hatine, yên ku bûn pêşeng, rêveber û fermandar. Li ser mîrasê xwe yê dîrokî ji şoreşê re bûn serkêş. Ew parêzvanên ax, nasname, hebûn û vîna azad in. Yên ku bi keziyên xwe yên hunandî û dengê tilîliyên xwe erşê tundirawan hejandin, bi hezaran jinên Êzîdî rizgar kirin. Erê, ez behsa Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, dikim. Ku îro di nava vê bernameya xwe ya taybet de li gel fermandara YPJ'ê Sariya Efrîn gelek mijarên di rojevê de guftugo bikin. Taybet, damezrandina YPJ'ê dikeve sala xwe ya sêzdemîn de, ji dema damezrandinê heta roja îro çi kar û xebat û çi destkeftî hatin bidestxistin. Her wekî bi hatina hikûmeta demkî ya Sûriyê re entegrasyona YPJ'ê wê çawa û bi çi rengî be û wê YPJ di Sûriya nû de çi rolê bilîze? Em ê van pirsan û gelek pirsên dîtir ji Birêz Sarya Efrîn nas bikin. Birêz Sarya, tu bi xêr hatî mê bernameya me, em pir kêfxweş in ku tu îro mêvana me yî. Di serî de dixwazim vê pirs bikim, di nava 13 salan de YPJ karîbû çi kar û xebat kiriba? Çi destkeftî bi dest xistiba? Bi rastî ez sêzdemîn salvegera damezrandina YPJ, her wiha rojbûyîna Rêber Apo ku ji bo me bû îlhamê tekoşîn xurtkirin û gihandina serkeftinê ez pîroz dikim û hemû hevalên ku di oxira hemû şervanên azadiyê yê ku ji 2013 ve heta beriya wê di destpêka şoreşa Rojava de Cihê xwe di nava şoreşê de girtin û gihîştin asta şehadetê, hevalên me yên birîndar gazî, yên ku xwedî kedên mezin in di nav vê tekoşînê de û heta nihanî şervan û hevalên me yê ku niha di nav tekoşînê de hîn vê tekoşînê didomînin ji bo ku bikaribin layiqî kedê hevalên xwe derbikevin. Ez vê rojê li wan hemûan pîroz dikim û soza tekoşîna xurtkirinê Ji bo hemû rêhevalên me yên ku di oxira vê dozê de şehîd ketin, em bi mînetdarî wan bi bîr tînin û soza xwe li beramberî wan nû dikin. Bi rastî jî di destpêka avabûyîna şoreşa Rojava de kî em hetanî roja îro jî û di dinyayê de jî bi vî rengî tê naskirin kî şoreş şoreşa jinan e. Elbet hebûyîna YPJ'ê, avabûyîna YPJ'ê di nav vê şoreşê de Bû xwedî îlhamekî ji bo hemû jinan ku di nav hemû qadan de bikaribin cihê xwe bigirin. Bi rastî jî qezencên vê pir zêde ne. Çunkî tekoşîna jinên Rojava ne tenê bi Rojava re sînordar ma. Her wiha derbazî Şengalê bû, her wiha derbazî Rojhilat bû, her wiha derbazî hemû welatên Rojava bû. Kî ji bo hemû jinan bû cihê îlhamgirtinê ku ev jin jî bikaribin bi îradeya xwe, bikaribin bi fikrê xwe tekoşîna xwe bikin. Tekoşîna ku berê di asta kesan de jî dihat meşandin, bikaribê daha zêdetir rêxistinkirî bê kirin ji bo ku bikaribê encamê bigire. Ji ber vê yekê em dikarin bi vî rengî bînin ser ziman. Yanî her çiqas ev ji bo jinên Rojava Bo cihê ku ez xwediyê hêz im, ez dikarim xwe biparêzim û bi hişmendiya xwe parastinê ve tevlîbûyîna nava vê şoreşê hat çêkirin û bi vî rengî bo damanê parastina hemû jinên ku di hemû qadan de tekoşîn dikin, di kêleka wê de jî di hem aliyê tundiya ku li ser jin tê meşandin, çi di aliyê vê civakî dibe, çi di aliyê vê psîkolojîk dibe, Heta çi di aliyê vê ê ê destdirêjiyê ê ku tê çêkirinê de, heta di aliyê wê hiqûqî de jî ez dikarim bêjim hemû jin di vê aliyê de wisa piştrast bûn ku hêzekî wan diparêzê heye. Hem li beramberî êrîşên dijminiyê tê çêkirin, hem jî li beramberî hişmendiya zilam yê ku di nava civakê de daîmî jin wek bêhêz dibînê, karî vê hişmendiyê jî bişkînê. Çunkî bi rastî di rastiya Rojhilata Navîn de û rastiya civakê me de, di adet û teqalîdên me de hişmendiyê me yê civakiyê ku heye, mêzekirinekî ku bi vî rengî wekî ku jin nikarê tiştekî bike her heye. Lê bi erkên ez ji welatê xwe hez dikim û ez ê welatê xwe biparêzim û xwe biparêzim, Di vê aliyê de jin wê helwesta xwe danî û karî hem ji malbata xwe re, hem ji hevjînê xwe re, hem ji bavê xwe re, hem ji birayê xwe re û hem jî ji jinên ku bi rastî jî di vê aliyê de li beramberî hêza xwe bê bawer in, vê bidê îspatkirin kî. Ez jî dikarim biparêzim, ez jî dikarim bikim, ez jî xwediyê vê fikrê me, ez jî xwediyê vê îradê me. Hem ev aliyê de şikandinekî da çêkirin, hem jî bo damana parastina jinan ku jin jî di vê aliyê de ji xwe bawer bin hemû qadan de kar bikin, hem jî bi rastî bo îlhamekî ji bo hemû jinên Rojhilata Navîn û cîhanê ve yanî. Yanî mirov kare bêje ku YPJ di Rojhilata Navîn de yekem hêza jinê ku te behs kir bûye îlham ji tevahî jinên cîhanî re. Em dibînin ku bi sedan jinên enternasyonal îro bi vê îlhamê bandor bûn û tevlî nava refên YPJ bûn û heta roja îro jî ez bawer im dewam dikin. Tişta herî zêde ku we karîbû weke YPJ bandor li ser tevahî cîhanê û jinên enternasyonal taybet bikira çi bû? Bi rastî jî hem di hemû welatan de rastîkî wisa heye ku jin di nava artêşan de cihê xwe digirin. Hem jî di nav hemû civakan de, di hemû welatan de jinên ku tevgerên xwe ava kirine di aliyên hiqûqî de, di aliyên qanûnî de an jî wek rojnamevan an jî wek xebatkarên cuda cuda cûr be cûr di hemû alanan de cihê xwe digirin. Bi armanca parastina mafê jinan. Bi armanca tekuşîna li beramberî tundiyê li ser jin tê çêkirinê. Di hemû welatan de rastiyekî wisa heye. Lê mixabin ji ber ku ev hêza jin pir zêde ne rêxistin kiriye, encama ku tê xwestin pir zêde encam nagirê. Di vê aliyê de tekuşînê wan ez nebêjim qet bê encam e lê pir lewaz dimîne li beramberî hişmendiya ku li beramberî wê tekuşîn dikin. Ji ber vê yekê meselen mîsal em bêjin taybet di Ewropayê de Heta niha meselen qederek hev pir zêde hevalên enternasyonalî ku beşdarî nava refên YPJ'ê bûne hene, gihîştina asta şehadetê hene ji bo me pêşeng in niha. Hetanî a niha jî xebatên bi vî rengî yê ku didomînin hene, bi me re di eynî rêkê de xwedî tekoşîn in, xwedî ked in. Îlhama ku van jinan daha zêdetir girt elbet di welatê xwe de jî jinên ku bi taybet li ser esasê mafên jina tekoşîn dikirin xebat didin meşandinê. Lê ketina ferqa vê yekê hat çêkirin kî bi vî rengî tekoşînkirin pir zêde encamekî ku dixwazê nîne. Rêxistinbûyîna YPJ'ê û tekoşîna ku da meşandin bi taybet di aliyê wê yê leşkerî de yanî ji derveyî ku em bêjin di aliyê adet û teqalîdên ku heyî ê vê civakê ku şikandin mêzekirina ku li jin heyî li kêlekê de tekoşîna jin li beramberî hêzên tarî ên wekî DAIŞ'ê ku tehdîd in ji bo mirovahiyê Ev her du sebeb her du sebebên esasî taybet rêxistinkirina me wek jin çi di aliyê me yê leşkerî de dibe çi di aliyên me yên dîtir de dibe daha zêdetir balê jinên cîhanê dikişîne. Û bi rastî jî rengê me wek jin bi vî rengî derket wek kes ne wek çend tekoşerên ku tekoşîn dikin û bi vî rengî cihê xwe di nava vê şoreşê de digirin ne. Bi rêxistinbûyîna me yê ku hêşt em bibin yek hêz, em daha xurtir bikaribin tekoşîn bikin li ser wê encamê bigirin. Rêxistinbûyîna me ya ku heye hêştkî encamê vê tekoşînê derbikeve û daha zêdetir balê hemû jinên cîhanê bikişînê. Birêz Sarya niha min di pêşkêşiya xwe de jî got, hûn bûn yê ku we serkêşiya hemû şerê ku li ser taybet Rojavayê Kurdistanê de hatî kirin we serkêşiya wan şeran kir we em bêjin hêza herî tarî, hêza herî xeter DAIŞ we bi destê xwe ew têk bir. Îro li ser asta navdewletî tu têkiliyên we heta çi astê ne? Taybetî em dibînin şandeyên we bi serkêşiya Rohilat Efrîn heta roja îro li welatên Ewropayê tevdigerin, bi gelek kesayetên payebilind re hevdîtin dikin. Di wan hevdîtinên xwe de hûn çi gotûbêj dikin? Bi rastî bi taybet piştî hilweşandina rejîma Be's ya ku hatiye çêkirin û bi hatina hikûmeta demkî re, elbet hikûmeta demkî ya ku heyî xwediyê çi hişmendî ye pir zêde diyar e ji bo hemû bi taybet di serî de ji bo jina, piştî wê ji bo hemû Sûriyan metirsiyekî çawa didê avakirin diyar e. Ji ber vê yekê em wek hêzên YPJ'ê ku di nav Qesedê de me cihê xwe digirt, Piştî ku meseleya entegrasyonê hat nîqaşkirin, hewldanê me li ser vê esasê ne ku em bikaribin di nava vê artêşê de wek hêza YPJ'ê heyî ku di nava Qesedê de cihê xwe digirt, bi entegrebûyîna hêzên Qesedê re em jî wek YPJ'ê bikaribin entegre bibin. Lê bi rastî jî di vê aliyê de pir zêde di aliyê hikûmeta demkî de pir zêde nêrînên yên wisa ku em bêjin, Erênî me girtiye ji bo ku em wek jin bikaribin beşdar bibin pir zêde nêrînên wisa dernakevin pêş. Li ser vê esasê bi taybet di demên derbasbûyî salên me yên ku bi rastî me tekoşînên pir dijwar meşandin, me bedelên pir giran dan kî heya roja îro jî em vê bedelê didin û wek erkê xwe yê mirovahiyê û berpirsyartiyê xwe me ev fedekartî li beramberî cîhanê hemûyî kir. Di hevdîtinên xwe yê ku em didin çêkirin de jî yanî ev Çi ji bo hemû hiqûqnasa bibin, çi ji bo hemû hereketên tevgerên jin dibin, an jî çi li derve ji bo kesên siyasetmedar û parlamenter dibin, hevdîtinên me zêdetirî xwe li ser vê esasê ne kî em çawa bikaribin hebûyîna YPJ'ê di nava artêşa Sûriyê de em bikaribin misyoger bikin, em bikaribin cih bigirin. Çunkî bi rastî jî hetanî niha tu Nêrînekî yê ku hebûyîna me di nava artêşa Sûriyê de erê bike dernakeve ortê de. Ji ber vê yekê heta niha hewldanên ku tên çêkirin, nîqaşên ku tên çêkirin çiqas bersivên erênî hebin, destekdayînekî hebe lê di rastiyê de jî evaya wê li ser waqi'ê ku niha ev hikûmeta demkî ya ku heyî wê çiqas li ser hişmendiya wê bandor bike, Wê çiqas erênî bandoriyekî bidê çêkirin, qebûlkirinekî bidê çêkirin, ev jî girêdayî tekoşîna me ye, em bi vê bawer in û em dizanin wê wisa rehet jî nebe qebûlkirina jin di aliyê vê hikûmeta niha heyî de, çunkî hişmendiya temsîl dike diyar e çi ye. Hevdîtinên me bi giranî li ser vê esasê ne û bi rastî jî kesên ku bi wan re hevdîtin tên çêkirin, Wekî ku heyanî niha destkeftiyên YPJ'ê ku bi dest xistine an erkê xwe yê mirovahiyê yê ku hetanî roja îroj dayê çêkirin li beramberî hemû dinyayê, nêzîkatiyên heyî, nîqaşên heyî erênî ne, destekdayînekî heye. Ev jî hindik daha zêdetir êdî li gorî tekoşîn û xebatên em bidin meşandinê va encam diyar dikin. Ez Sarya ji xwe ez vê bêjim yanî niha pir hevdîtin tên kirin. Lê ew hevdîtinên ku tên kirin mirov kare bêje encamên wê tenê di asta daxuyaneyê daxuyaniyê de dimîne. Ji xwe em ê werin meseleyê entegrasyonê. Lê ev hevdîtinên ku tên kirin di nerîna we de wê li ser rûyê erdê tu encamekî erênî bi xwe re bîne ji bo meseleyê wenî entegrasyonê? Bi rastî jî yanê ji bo niha wek YPJ bi taybet piştî hilweşîna DAIŞ'ê Hem sempatiyekî li gel hemû jinan da çêkirin, hem li gel pir partiyên siyasî da çêkirin, hem li gel pir parlamenteran dan çêkirin û hemû kes di vê ferqê de ye ku em wek jin bi rastî jî yanê me erkekî bi çi rengî xeterêkî çawa me li ser mirovahiyê rakir. Di serî de li ser jin, piştî wê li ser mirovahiyê me rakir. Evana belkî niha di asta daxuyaniya de bên çêkirin, dibê ku bandorbûyîna wê hebe. Lê rastîkî wisa yekî gerek dike em berteref nekin. Niha rewşa ku Rojhilata Navîn tê re derbas dibe, şerê Îsraîl û Îranê ê ku heye bandorekî li ser niha dema ku em tê re derbas dibin didê çêkirin. Yek jî rastîkî wisa heye. Tu welat ji bo hin hereketên dîtir an jî ji bo hêzên dîtir wê meslehetê xwe berteref neke. Em di vê rastiyê de yanî em em di ferqa vê rastiyê de ne jî. Lê bi qaserî ku em bikaribin em ê jî hewldanê ku em me me ev erkê xwe yê mirovahiyê li beramberî her kesî kiriye ku dostên me, kesên me nas dikin heta roja îroj li kêlek me mane ne tenê bi sempatî û destekdayînekî tenê di aliyê daxuyaniyê de hewldanê ku em bikaribin vana daha zêdetir mecbûr bikin ku bikaribin bi rastî di aliyê emelî de jî hindik hindik mewaqif û hindik destekên Li ser erdê bidin çêkirinê hebe yanê. Yanî hin tişt hene ber bi çav in birêz Sarya. Yanî me di şerê Şêx Meqsûd de dît ku çawa heger ku hesab ji jinan nexwestiban an jî tirsa wan ji jinan tune ba, cenazeyê şervaneke jin ji taqê Sûsiyan nediavêtin xwarê, destdirêjayî li ser bedena jinekê nedikirin, bi dehan jin nedirevandin. Îro ji bo hesabxwestina ev kesên ku destdirêjayî li şervanên we kirin, Ev kesên ku bi salan e li dijî em bêjin DAIŞ'ê şer kirin û li ber xwe dan û canê xwe feda kirin, îro destdirêjayî li ser wan şervanên we hatin kirin. Ji bo ku hesab ji wan kesên sûcdar win xwestin hûn tu xebatî dikin. Bi rastî ji bo tecawizatên ku di demê şer de hatin çêkirin hem yanê ew kiryarê ku pê cenazeyê heval Denîz avêştin belkî yê ku derket ragihandinê ew bû. Bi rastî jî an jî ew keziya hevala jiniyê ku girtine. Du mijarên ku di ragihandinê de ê ku hatin nîşandan bû lê mixabin pir bûyerên bi vî rengî yê ku ragihandinê de rast e. Yê ku di ragihandinê de ne hîn ne teyisîne pir pir zêde ne. Di wê aliyê de grûpên me taybet yê ku di aliyê hiqûqî de va. Bûyerên ku di hundir şer de hatine çêkirin û tecawizatên însanî ne bi taybet sûcên şer in. Di vê mijarê de hevalên me ê ku vana va dîmenana an jî va va bûyerên ku hatine çêkirin hemûşkî wisa dikarin net bikin, zelal bikin li gorî wê ji cihên pêwendîdar re bikaribin bigihîjin. Li ser wê esasê xebatek dimeşe yanî. Birêz Sarya niha me gelek hevdîtin li gel malbatên YPJ'ê jî çêkirin. Taybet şehîdên YPJ'ê li gel malbatê wan me hevdîtin kirin. Yanî dibêjin em qebûl nakin di Sûriya nû de keda keçên me ew qas vala here û em di destûra Sûrî de keda zarokên me tune bin. Îro heger ku em bêjin em dibînin li ser ragihandinê jî rayedarên hikûmeta Sûrî derdikevin dibêjin YPJ êdî namîne wê derbasî nava em bêjin desteya hundirîn a dexiliyê bibe weke eskerekî normal wê jiyan bike lê YPJ bi xwe namîne. Hûn weke YPJ vê yekê qebûl dikin? Bi rastî jî em bi vê wesîlê hemû malbatên xwe yên şehîda yên esîra em em silav dikin. Mutleqa ew ji bo me manewiyat in, ew pişta me ne. Û hêza xwe jî em ji gelê xwe digirin bi rastî jî. Me di destpêka hatina vê hikûmetê ya ser hikûm jî me got û têkoşîna me jî her li ser vê esasê ye. Gelê me jî me baş nas dike, em jî gelê xwe baş nas dikin. Ji ber vê yekê em ji vê bawer in, yanî gelê me çawa me nas dike em wisa ne. Ne mumkîn e kî em kedê şehîdên xwe, ne mumkîn e kî em têkoşîna xwe, kedê xwe yê sala yê ku me bi ciwantiya xwe de em pê beşdarî nava vê şoreşê bûn û heta roja îro ji em vê têkoşînê didin meşandin û bi hezaran jinên bi vî rengî ê ku bi rastî jî hemû jiyana xwe xistin oxira vê dozê de ne mumkîn e ku wisa wê rehet biçê yanî. Ji bo wê em bi vê bawer in gelê me jî me nas dike em jî gelê xwe nas dikin. Hêza me gelê me ye, moralê xwe jî em ji gelê xwe digirin. Xurtbûyîna têkoşîna me jî ji hebûyîna gelê me li kêlek me tê. Ji ber vê yekê ne mumkîn e ku em wisa rehet rehet bikaribin ji dest ji têkoşîna xwe berdin an dest ji mafê xwe berdin. Wekî ku qet tiştekî nebûye ev 13 sal em me qet têkoşîn nekiriye, me qet bedel nedaye, em em çavê xwe jê re bigirin derbas bikin. Ji ber vê yekê bila dilê dayikên me jî rehet bê, bila dilê bav û xwişk û birayên me jî rehet bê. Eger me soza parastina jinan daye, eger me soza parastina vê civakê daye, mutleqa hetanî ku eva di hemû aliyên wê yên hiqûqî, yê qanûnî, destûrî de pêk werin jî em ê vê têkoşînê bidomînin yanî. Belê, niha halî hazir di di êrîşa ku niha di vê dema ku em tê de li ser YPJ tê kirin, erka ku dikeve li ser milê we de di vê dema hesas de çi ye birêz Sarya? Bi rastî jî ez vê dixwazim bêjim, pêşiya me têkoşînekî pir dijwar heye û em di ferqa erk û berpirsyartiyê xwe de ne. Çunkî nirxê me yê ku heyanî roja îroj em pê meşiyan û em pê hatine, parastina va bedelên ku me dane, bi hikûmetekî bi vî rengî re xwediyê vê hişmendiyê entegre bûyîn û vana parastin, Bi rastî jî hêzekî dixwazê, têkoşînekî pir dijwar dixwazê. Ji ber vê yekê yanî em ê vê bidomînin. Dijwartiya vê çiqas zêde bê jî me berê jî pir cara eva ya gotiye, em jin bi hêza xwe, bi têkoşîna xwe, bi îradeya xwe em mafê xwe qezenc dikin. Tu kes mafê me nadê me, tu kes vê wek hediye nadê me, pêşkêşî me nake. Ji ber vê yekê Wê soza me jî wê ev be yanî bi nirxê ku bi hişmendiya ya xwe parastinê ve, bi hezkirina bi hişmendiya ku em jî zarokê vê welatî ne, em ji vê welatî hez dikin. Heta di roja îroj de ez dikarim vê bêjim. Yanî hebûyîna me wek YPJ'ê bi qaserî ku misyogerkirina parastina mafê jina ye, misyogerkirina parastina hemû jinên Di Sûriyê de ye û hemû netewan jî. Çunkî eger ku bi vî rengî nebe em ê nekaribin Sûriyeyekî azad, Sûriyeyekî demokratîk kî bi salan e bi vê armancê em rabûn û me nav vê şoreşê de ciyê xwe girt. Çawa ku hêzên DAIŞ xwestin vê tarî bikin, xwestin bi hişmendiya xwe vê tune bikin, me li Sûriyê jî, me li Şengalê jî me karî em vê berteref bikin, em van êrîşana bişkînin. û em bûn hêzên parastina bi hezaran jin. Îro jî ne tenê berpirsyartiya me parastina jin, berpirsyartiya me wacibekî wisa wek xelkekî, wek ferdekî di nav vê Sûriyê de bîle ji bo me didê nîşandan kî em gerek dikî bibin hêzê hemû Sûriye parastin. Çunkî di roja îroj de rewşa Sûriye tê re derbas dibe, berpirsyartiyekî wisa datînê ser erkê me wek Sûrî, wek jinekî Sûrî ku çawa di destpêka vê şoreşê de hat girtin, hat kuştin, hat lêdan, hat koçberkirin, dest lê hat dirêjkirin, bedelê vê hemûşkî dan û bi hebûyîna me me karî em vê kêmikî berteref bikin di hemû Sûriyê de, di herêmê xwe de jî me karî em pêşengtiya vê bikin. Ji bo wê wê tekoşîna me jî di vê aliyê de dewam bike. Yanî ne mumkîn e em pes bikin hetanî ku em mafê hemû jinan qezenç bikin. Yanî ji xwe êrîşa ku îro li ser jinan tê kirin şexsê YPJ'ê de ye ema hemî jin di nava xwe de hedef digire çi sazî û rêxistinên jina bin û di serî de jî mirov karê behsa Kongra Star jî bike. Gelo Sûriyeke û destûreke ku bê jin be wê ew çi Sûrî û destûr be? Bi rastî jî Sûriyeyk û destûrek bê jin nabe. Yanî ev tersî tebîeta jina Sûrî ye. Tebîeta jina Sûrî de ku wê ji xwe re hema wisa koletiyekê qebûl bike, wê ji xwe re bêîradebûyînekê qebûl bike, di tebîeta wê de bîle tiştekî wisa nîne û ev tiştekî tersî dîroka Sûriyeyê jî. Tersî bi rastî fikra ku yanî hetanî roja îroj ji pirnetewbûyîna ku heyî, zengînbûyîna çandê ku di nava Sûriyê de heyî, yanî tiştekî tersî vê dikeve. Ji ber vê jî destûra ku ne mumkîn e jinên Sûrî hemû jî vê qebûl bikin û destûrekî bi vî rengî re jî eger bê çêkirin tê de jin tune bê, wê bibe sebeb cardî nûbûyîna şer di nava Sûriyê de. Hûn di Sûriya nû de daxwazek çawa dikin ku bi giştî jin rola xwe tê de bilîze? Mesela wê rojê we di konferansê xwe de yê jin ku hatî lidarxistin 50% pêwîst e ku rola jin di Sûriya nû de û destûra nû de hebe. Niha di Sûriya nû de pêwîst e jin rolek çawa bilîze? Bi rastî jî di hemû aliyê wê de cihê tekoşînê ye. Yanî Sûriyeyekî nû eger bi bi hişmendiya vê hikûmeta niha heyî bê, ne 50% ne mumkîn e 1% de jî bikaribe temsîliyeta xwe bide çêkirin. Belkî ev girêdayî tekoşîna jinan e. Yek jî girêdayî guhartina hişmendiya vê hikûmeta niha ya demkî heye. Ji ber vê yekê bi rastî jî hebûyîna jin di nava Sûriyê de bi bi qotayekî ku 50% temsîl dike di hemû qadan de. Derxistina hêza jin ya pêş de wê bibe sebeb ku li pêşiya şerê taîfiyê îro tê çêkirin wê bê girtin. Li beramberî destdirêjiyê ku li ser jin tên çêkirin wê pêşiyayê bê girtin. Li beramberî Sûriyeyekî aram, azad, demokratîk bi rastî jî wê li pêşiyayê bê vekirin. Çunkî hêza jina Sûrî têra vê dike ku bikaribe biguherînê. Tenê eger ku bikaribe vê rêxistin bike û hemû jin bi hevdu re bikaribin rêxistinî bin vê tekoşînê bidin meşandin, bi hişmendiya ku me hemû jinan bedel ji destpêka şoreşê ve hetanî îroj da, bi vê hişmendiyê ve ku em mafê me ye em di nav em em berhemê tekoşîna xwe tethiya ku me daye em berhemê vê gerek dike bigirin. Eger hemû jin bikaribin bi vê tekoşîn bikin, di nav vê destûrê de cihê xwe bigirin bi rastî jî ez bawer im tiştê ku hikûmetek nekaribê bike wê hemû jin bikaribin di Sûriyekê bi vî rengî ava bikin yanî. Rast e. Birêz Sara, rê û rêbazên we yên têkoşînê ku hûn xwesertiya xwe biparêzin çi ne? Bi rastî jî bi îtîbar ku hetanî niha tu fermiyetekî me ê ku di nav artêşê de em cih bigirin nehatiye qebûlkirin. Ji bo me ev esas e. Yanê xwe parastina me em ê dewam bikin. Hem wek YPJ xwesertiya xwe jî parastin û hebûyîna xwe parastin bi vî rengî û cardî heta roja îroj ku me çawa di hemû kolanên xwe de, di hemû xetên xwe de, di hemû cîhan de me xwe diparast bi vî rengî em ê vê xwe parastinê bidomînin. Ji ber ji ber ku bi rastî jî em vê fêrbûn di vê salên tekoşînê de yê ku bi rastî pir caran me me şerên dovdirêj û şerên giran me jiyan kirin. Eger ku em xwe neparêzin em ê yani ne tenê ji aliyê artêşê ve an jî hêzên leşkeriyê ku êrîş me dikin em ê bên tunekirinê. Ji hişmendiya zilam yê ku heyî jî û êrîş dike ye, ji êrîşên taîfî yê ku tên çêkirinê jî em ê zerarê vê bibînin. Ji ber vê yekê bi rastî jî hem hişmendiya xwe parastin di hemû jinan de cardî em bikaribin vê nûtir bikin. Li ser wê esasê wê rojên pêş de li hemleyên me ê ku em bikaribin misyogerkirina hebûyîna jin di nav artêşa Sûriyê de jî em bikaribin biparêzin. Her wiha xebatên cûr be cûr tevlî hemû tevgerên me ê jin ê ku li herêmê heyî bi tensîqê bi vana re em bikaribin hindik hemleyan bidin çêkirin û em bikaribin vê hem dervayî bikaribin hem di Sûriyê de hem Rojhilata Navîn hem hetanî Ewropa em bikaribin tekoşîna vê bidin kirin bi hemû hêzên xwe ve bi hemû qadên ku tê de jin heyî ne tenê wek YPJ bi hemû qadên xwe ve em bikaribin vê bikin. Bi rastî jî xwe heyanî roja îroj xwesertiya xwe parastin didomê em ê vê dewam bikin. Ev hikûmet qebûl bike hebûyîna me wek rêxistinkirî an qebûl neke em ê tekoşîna xwe di vê aliyê de dewam bikin. Û ji bo ku em bikaribin bigihîjin encam çi lazim bike em ê bikin. Ev çi di aliyên wê yên dîplomasî de dibin, çi di aliyê wê ê dextik li ser vê hikûmetê çêkirin de ji bo ku em bikaribin wek YPJ bi xwe xwe temsîliyeta xwe bikaribin biçin û vê vê mijarana nîqaş bikin bi wana bikaribin bidin qebûlkirinê. Her wiha di nava derva de jî hemû roja îroj hemû tevgerên jin, hemû kesayetên ê ku bi salan e me dişopînin û xebatên ku YPJ meşandine, destkeftiyên ku qezenc kirine dişopînin, bi têkiliyên ku em bi bikaribin bi vana re jî deynin li ser wê esasê bikaribin hêzekî jin yê rêxistinkirî em bidin çêkirin ku em bikaribin bi vî rengî mafên xwe bigirin dest. Baş e birêz ser em hêdî hêdî ber bi dawiya bernameyê ve diçin. Di dawî de peyama we di sêzdemîn salvegera YPJ'ê de çi ye? Bi rastî me em wek xelkê Rojava bi taybet di serî de vê bêjim, tevlî hemû gelê xwe ve, bi şervan û gelê xwe ve me demên pir êş û giran me derbas kirin. Yekbûyîna me, destekdayîna me ya hevdu wek şervan û gel hêştikî em vê pêvajoyên zehmet bikaribin derbas bikin û me yekbûyînekî di nav hemû gelê Kurd de da çêkirin. Ev rihê ku cardî em hemû zindî kirin û karî ku bi rastî jî me li ser linga bihêlê û em bikaribin tekoşîna xwe bidin domandinê, em gerek dikê di vê zanebûyînê de bin. Hêza me, yekbûyîna me yekî dihêlê kî her kes ji me bitirsê ye. Ji ber vê yekê pir lîstokên ku tên çêkirin yê ku dixwazin me perçe bikin, yê ku dixwazin fitne û fesadiyê di nav me de çêbikin. Di vê aliyê de em hemû berpirsyar in. Her kesekî ji me ku hetanî îroj ji destpêka şoreşê de heta roja îroj bedel daye, di nav vê zirûfê şer de maye û kariyê li ber xwe bidê bi hêviya ku Sûriyeyekî demokratîk û azad bê avakirinê, em hemû berpirsyar in ji ber parastina nirxên vê şoreşê ve. Em li di vê aliyê de dêndarê şehîdê xwe ne û em xwedî li kedê xwe derbikevin. Her kesekî ku li ser vê xakê jiyan kir bû xwedî ked. Ji zarokekê ve bigire, ji jinikê ve bigire, ji bavikê ve bigire, ji kalikê ve bigire her kesekî kedekî da. Ji ber vê yekê em gerek nehêlin tu kes têkeve navberê me de. Yekbûyîna me hêza me ye, hevdugirtina me hêza me ye û xwedî derketin li destkeftiyên vê şoreşê di serî de jin tu carî gerek dikî ku em xwe parastinê dest jê bernedin. Çunkî ê ku me dixê hêz û yê ku dihêlê kî her kesek ji me re hesab bike ev e, xwe parastina me ye. Ê ku dihêlê em bibin îrade jî ev e. Yê ku dihêlê kî em daha zêdetir bibin mînak ji her kesî re û li me mêze bikin, çunkî cewherê me, tebîeta me wek jin tu carî şer hez nake, tu carî xwînrijandinê hez nake. Yê herî zerar dibînê jin e. Ji ber vê yekê di serî de jin û piştî wê hemû gelê me di vê demê de pêşiya me têkoşînekî daha zortir heye ku em bikaribin di aliyê qanûnî, aliyê destûrî de mafên xwe qezenç bikin. Yekbûyîna me girîng e. Bi vî rengî em têkoşînekî daha xurtir gerek dikê bidin meşandin. Em hemû kes bi hev re bikaribin vê bikin. Elbet li ku derê çi pêwîst bike ji bo parastina gelê me wekî heta roja îro ji me kiriye em vê amade ne bikin. Eger canekî me heye ew fedayê gelê me ye. Lê bi yekbûyîna xwe jî em dikarin hemû tehdîd û êrîşên li ser me bên çêkirin em berteref dikin ji bo wê xwe parastin girîng e em gerek dikê vê tu carî ji bîr nekin hetanî ku em mafên xwe di aliyê qanûnî û destûrî de. bikaribin misyoger bikin û ji bo her kesî ku heta roja îroj bi me re bûne, em destek kirine, çi manewî dibe, çi li kêlek me dibe, çi di cebhe de dibe, bi rastî kedê tu kesî vala naçê. Dîrok vê yekê dinivîsîne. Ji bo wê em xwedî li vê dîroka xwe jî derbikevin û spas dikim. Salvegera YPJ li we pîroz be. Spas we jî pîroz be. Li we jî pîroz be bînerên me. Li vê derê em digihêjin dawiya bernameya xwe. Hetanî bernameyeke din her şad bi xatirê we.